Gelo ma hê jî cem we şik û goman di siyaseta pkk û PYD li Rojavayê Kurdistanê de heye? Nivîskarê Emazîxî Yûsif Bûyehya gotarek li ser kiryarên PYD û pkk û hizr û siyasetên pkk û çawaniya firoştina miletê Kurd li herêma Efrînê bi herzantirîn nerx nivîsiye û dibêje. Her pkk bû di dirêjaya çendên salan e pariyê nanê Kurdan daqurçîne û bi zora tefengê xwîna ciwanên Kurdan dirijîne. Bûyehya nivîsiye, Tu her çi bike û rastiya eşkere bike, lê wê her kesek hebe ku rastiyê li pêş çavê xelkê winda bike û hewla helweşandina rastiyê bide bi hizrê xwe yê teng dê xelkê serşêwandî bike. Di dema ku cemawerê pkk û PYD paş de vedigere bi sedema sernekeftina hizrî û siyasî û leşkerî, bi dirêjaya dehên salan zêdetir hişt ku miletê Kurd rastiyan û tiştên veşartî yên van her du rêxistinên ku li dijî hebûna gelê Kurd e û xwestegên wan û hizrên neteweyî Kurdî û armanca miletê Kurd yên siyasî ku birçiyê aramî û azadiyê ye, ev her du rêxistin tim û tim hincet û pasawên wehmî ji bo sernekeftina xwe veşêre tîne. Ew pasaw û hincet cihê pêkenîn û şermiyê ne. Herdem çareseriyên wan yên pînekirî bi zorê li ser miletê Kurd de disepîne û rewşa Efrînê baştirîn nimûne ye ku mirov bîne ziman. Ew berxwedana serdemî ya ku serkirdeyên pkk û PYD'ê zanîbû ku ser nakeve lê her rişt bû ku miletê Kurd tevlî şerekî bêhimpa li dijî artêşa Tirkiyê bike, bê hîç tektîkekî meydanî yan piştevaniyekî siyasî yan piştgiriyekî leşkerî derveyî. Lê her wê şanoya dramatîkî ya Efrînê gelek ji miletê Kurd xapand û wisa têgihiştin ku şerekî rasteqîne ye ji aliyê serkirdatiya pkk û PYD ve bi taybetî xwîna keç û xortên Kurd bi navê Yekîneyên Parastina Gel û Jinê bi dilsozî û şerê qaşo li bin navê azadiyê û avakirina dewleta Kurdî de ya ku wan serkirdeyên pkk ew pê xapandibûn. Bo Yehya dibêje ka em bazara radestkirina Efrînê bo artêşa Tirkiyê û birêkeftin digel rejêma Esed li aliyekî danin. Û her wisa bazdana serkirdeyên pkk û PYD ji Efrînê piştî destpêkirina şer li aliyekî din bihêlin. Ka em hemî kiryarên şermezarî yên ku serkirdeyên PYD'ê di heqê miletê Kurd de kirî em aliyekî dî danin. Ka em dev ji sozên wan yên derew dayî ku soza wêrankirina Tirkiyê û şerên cadayan yên ku qewl bû bi artêşa Tirkiyê re bike dev jê berdin. Piştî ku pkk alîkar bûn di valekirina Efrînê de bi biryara mişextbûna xelkê bi zorê dayî, Ka em dev ji vê jî berdin û topbarana ku hê jî berdewam li ser Efrînê bi fermana serkirdeyên pkk û PYD'ê her çend e ku em zanin tenê ew wêrankirina mal û milkên xelkê ne. Ka em dev ji van tiştan hemiya berdin û tenê li ser xala redkirina vegera xelkê Efrînê ji bo mal û gundên xwe bikin. Nivîskarê Emazîxî Yûsif Bûyehya dibêje rast e pkk û PYD'ê tiştek ji vî miletê bêdewlet re nekiriye ku xwe li ser serê wan dibîne, Emn û ewlehiya wan neparast, rewşa jiyanê û fêrbûnê û civakê xweş nekir, prensîpê demokratiyê û azadiyê û wekheviyê peyda nekir. Lê belê bi hezaran malbatê Kurd penaber kir û ji ber wan revîn derveyî welat. Xelk rastî binpêkirinê û revandinê û tundîtijiyê û girtin û tunekirinê anî. Tenê miletê Kurd mîna çêlekeke bi şîr dît û di dawiyê de jî ji bo serjêkirinê û gurandinê û xwarinê û firoştinê di bazarekî vekirî de û bi herzantirîn nerx baş dibîne. Bo Yehya pirsyar ji aqlê sax û selîm dike û dibêje, Billahî elêk hey aqlê sax û silamet, çi cudahî di navbera serkirdeyên pkk û PYD û artêşa Tirkiyê di derbasbûna Efrînê de heye madem kiryarên wan wek hev in? Di dawiya gotara xwe de nivîskarê Amazîxî Yûsif Boyehya dibêje, Îro roj madem serkirdeyên PYD û pkk ne li Efrînê ne, çi mafên wan nîne destêwerdanê di biryara miletê Efrînê de bike ji ber ku ew ji derveyî hevkêşeya siyasî û leşkerî û îdarî ya Efrînê ne. Bi çi şir'iyetekê bi zalgehên leşkerî li hemberî miletê Efrînê yê hejar raweste wek ku em dizanin wan zalgehan çi parastin ji milet re nekiriye di dema ku pêwîstiya wan pê hebû û li pêşiya artêşa Tirkiyê negirtin. Û tenê mêranî û zilamtiya serkirdeyên pkk û PYD'ê li ser gelê Kurd yê hejarî bêdeselat dimeşe.